Îro la Asetana, paytexta Kazakhstanê û dûrî alavên ragihandinê hevdîtinên çareseriya dosyeya Sûriyê di navbera rikberiyê û rejimê de dest pê kirin. Kongirê Asetana bi gotina Wezîrê Derve ya Kazakhstanî Xeyret Abdurahimov dest pê kir û di gotara xwe de Wezîrê Kazakhî diyar kir. Golidarxistina Kongirê Asetana tê wateya hewlên civaka navnetewî bo peydakirina çareseriyek aştiyane bo dosyeya Sûriyê. Her wisa û li gorî gotina Abdurahimov, riya sereke bo wê çareseriyê bi riya agirbestê û danûstandinên siyasî dê bê bicih kirin. Di heman demê de Serokê Şanda Rikberiya Sûrî di hevdîtinên Esetana de Mihemed Elûş û li hember Şanda rejîmê got got ewtir rola Beşar el-Esed di pêşa roja Sûriyê de qebûl nakin û eşkere kir got ew ne beşdarî Esetana bûne da desthilatdariya Sûriyê li gel rejîmê hevpar bikin. Her wisa Elûş di gotara xwe de li Esetana ban kir û got got pêwîst e navê milîşiyên Îranî û Hizbullahyên li gel rejîmê şer dikin tevlî navên جروب ترور لسر ليستا نام نتوي بيكرن طبعا هناك برنامج عمل جالية كيدن و وكي خالك بالكيش ده ديتنين أستانا ده نوناري رجيم بو كنغري أستانا بشار الجعفري برياوان هفديتنين ديار كروبو و قوت قو أرمان جاوانج بشداربوني ده هفديتنين أستانا ده أواه دا دکزیه لسر سپاندنا آگر بسته بکن هر وسا دا لگل برین رکبریه ین حاضری اساتانا بگهیجن رکفتنه که با شر تروری لسوریه لی پیشتی بداوی بونا جوینا یکمین جوی کنگری بشار الجعفری ایریشی وان برین رکبریه گر و او بناوین نونرین گروپن ترور نشانده ده همان دمیده جعفری رخنه لگوتارا شانده رکبریه گر و گوت گو گوتارا وان نلگور استا شاندن بجداری Esetana bûne û ne li gorî rewşa Sûriyê ye. Her wisa nûnerê rejîmê li Esetana eşkere kir got welatên piştgiriya rikberiyê dikin hewl didin got danûstandinên Esetana têk bibin. Hêjayî gotinê ya û ji ber hewlên Îranî daxwe wekî welateke misoger ji agirbestê re li Sûriyê nîşan bide û ji ber nerazîbûna rikberiyê li ser vê yekê nakokî derbarê daxuyaniya dawî bo kongirê Esetana derketiye holê.